Ev dem hemû demê xweş be zarokin xweşik û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya kulîlkê jiyanê min werine. Mijara xeleka vê carê jî wê ser lîstika keratên bê. Anha zarokine pir xweşik û jêhatî di vê lîstikê de mir hene. Em ên hawa nas bikin û mijara xwe jî bare parve bikin. Hûn çawa ne zarokin xweşik? Hûn baş in baş in yan hinekî baş in? Hûn gelekî baş in. Tamam anha me hevdû nas bikin ji mijara xwe jî bi hev re parve bikin tamam? Em cem vê keçika xweşik dest pê bikin. Navê te? Mayla. Mayla çi navê xweş e? Mayla çi mana navê te? Wateya wê. Fetatê Cemîle. Yanî keçika xweşik ne? Tu jî ew qasî xweşikî li gor navê xwe. Mayla temenê te çi qas e? Hefte. Heft salî. Tu çê dibistanê? Tu çê dibistanê? Dibistana xwe de jêhatî? Weke tu got lîstika kiriftin de jêhatî, dibistanê de jêhatî wilo. Her bijî ji te re. Ka me kir de hevalê xwe? Navê te? Dilo. Dilo çi navekî xweş ser Dilo dê ne? Dilo ew qasî jî xweşik e ne? Xweşik e Dilo. Em ez dibêjim Dilo xweşik e hûn dibê çi? Xweşik e ne? Tamam. Dilo çend salî? Niha de emrê min niha ez ê kevim diha de. Tê bibe de. Tamam temen dirêj bê nexwe. Te jî çê dibistanê ne? Hevala me Mayla gote me go ez weke di lîstika kiretin de jê hatî ma? Em jî. Û dibistanê de jê hatî ma. Tu jî wilo yî? Her bijî ji te re. Herin cem hevalê te. Navê te? Fatûm. Fatûm. Aa çi navekî xweş jî ser dê ne? Navê we hemûka xweş in. Fatûm tamam tu çend salî? Neh sal ez ê kevime deh sal. Tê jî bê dehoke dilo. Tamam. Rojbûna we bi hev re yan na? Rojbûna we her du ka di nefsa rojê de ye? Wa! Tamam bi hev re çê bikin. Nê bi hev re rojbûna xwe çêkin. Nizanim. Bi hev re çêkin wê xweş be. Hûn hevalê hev in, hûn keretên jî bi hev re. Tamam, her bijî ji te re. Werin cem te kukê xweşik. İşte. Navê te? Xelîl. Xelîl çend salî? Heşt salî. Heşt salî. Tu çê keretên? Tu jêhatî lîstika keretên de. Çê dibistanê jî? Trefa çend day? Êsiya. Jêhatî. Gelkî gelkî jêhatî wele hinekî. Gelekî. Ev qasî. Wele ev qasî. Wele ev qasî. Ev qasî. Çi qasî? Ka ji me çêka. Her bijî. Kam hencem hevaleta. Navê te? Sena. Sena çi navekî xweş ser de ye. Sena niha mayla wateya navê xwe ji me got got keçika xweşik e. Ew jî me gotî de tu jî xweşikî wek got navê xwe. Tu ne wateya navê xwe zanê? Tu nizanê? Te ji dayika xwe bavê xwe nepirsiye tu carî? Tamam bes vê carê çû jê ba pirse ne? Bêje ka wateya navê min çi ye û ji me re bêje. Tamam tu çi dibistanê? No. Tu naçî dibistanê? A niha kî xilas bûye min navberê de ne ne? Ema berê tu çûyî. Tu refa çend dabûy? Sefa ewel. Tu refa ewel bû. Jêhatî bû. Tu jî weke dilo çi qasî jêhatî bû? Dilo niha ji me re got ev qasî jêhatî bû. Tu çi qasî jêhatî bû? Tu jî ew qasî. Her bijî. Her cem hevalê te. Kurkê xweşik ew qasî lo çûçkî tu xweşikî. Tu mezin î? Wa. Tu ev qasî mezin î? Niç. Tamam. Ê navê te çi ye? Rêwan. Rêwan çikî dengê xwe bilind ko. Rêwan. Rêwan çend salî Rêwan? Pênc salî. Pênc salî? Pênc ev e wele ev e. Tu zanî kîjan e? Çi qas e pênc? A tu wilo yî? Ne ev ne ev ne pênc e. Pênc. Tu pênc î. Her bijî. Tu çê dibistanê? Na. Çima? Hîn tu çûkî ne? Heta tu mezin bê. Tu çi qasî mezin bê? Ev qasî, ev qasî, ev qasî. Tu vir qasî mezin bê. Niha jî tu ev qasî. Niha jî ev qasî. Wa sena ji te dibêje ev qas. Tamam. Deka. Rêwan tu çê keratên na? Kî te bire keratên? Birayê te te bir. Birayê te ji keratên hez dike? Tu jî ji keratên hez dike. Cêhatî. Ev çi qas te diçê? Pênc sal te diçê keratên. Û te got temenê min jî pênc sal. Tu nizanî? Çima tu nizanî? Birayê te zanî. E tamam min ji birayê te pirs kim de. Kamo li cem Sena. Maykê bide Sena? Sena, Rêwan got pênc salê min çima keratên pişo gote min wala ez nizanim. E tu çend sal te diçê keratên? Em zû de çûn berî hemû werin. Berî hemû werin tu çûy? Ha tamam. Bavê te mamosteyê keratîn e ji ber lo ne? Her bijî tu bavê xwe re çûy. Temenê te çi qas wexta tu çû? Çend salî bû? Emrê min şeş. Şeş salî bû. Û niha tu çend salî? Ez heşt salî. Yanî ev du sal, sê sal çêbûn teqrîben ne? Her bijî cêhatî. Çûm îde nema çûm dîsa çûm. Tu çûyî pişet nema çûyî dîse tu niha çûyî ne? Ma dibê wilo? Divê tu nesekinînî ne? Tamam. Kamerê cem Xelîl jî. Qedem Butula. Ji bo butula jî ha hûn dileyîzin? Tamam. Xelîl hevalê min ha rê kok go rê wan go ez nizanim. Ne? Go ez nizanim ji kengî ve çûm. Şevê ji me re pirs kê ji birayê xwe û wê bêje min ez ji kengî ve çûm. Û sena go ez pênc salî bûm ez çûm ji ber go keça mamoste bû ne? Şeş salî bû çû. Tamam. Û tu çend salî bûyî tu çûyî? Em şeş salî. Tu jî şeş salî çûyî. Û niha çend salî? Heşt salî. Heşt salî. Tu sena weke hevin. Aa tamam trefa siyay. Cêhatî jî bû dostana xwe de ne? Kî gote te here kere tên? Kî go lo gote te te dixwest yan malbatê gote te? Min dixwest. Te dixwest tu herî û tu çûyî. Malbatê ne gote te neçe? Go here. Gote te herin ne? Tamam. Mayla te? Tu çend salî çûyî? Pênc salî çûyî. Ew qas hûn hemû pênc salî çûne. Dê nivînakê. Hûn hemû pênc salî çûne keratê. Ma ser te ne zehmet bû wexta tu çûyî û ew qas temenekî çûçik bûyî? Ne zehmet bû. Te jê hez dikir? Niha kê Xelîl ji me re got got min jê hez dikir, min xwest ez herim û malbatê jî gotin negotin min neçe. Ê te te jê hez dikir wele malbatê got? Yani te hez dikir. Ê te jê hez dikir gelekî gelekî. Gelekî. Her bijî ji te re. Kamer çi heval te? Te dilo. Niha heval te hemka ji me re got temenê wa çiqas bûn çûn û çend salê wa çûn? Em sê salê me çûn. Sê salî çûy? Erê sê sal. Aa ev çend sal te teqrîben çûye? Niha ki emrê min niha. Erê ev şeş sal na? Oo niha tu tu gelekî tê de jê hatî bûyîne xwe. Te ew qasî hijê dikir tu wilo temenekî çûçik de çûy. Erê ez çûm. Tu çûy? Tamam. Û kî li piştgiriya te li malbatê gote te here û wilo gote te cî hatî tê de? Metka min. Metka te? Her bijî. De kam her cevabı Bu te? Nizanê. Nizanê çend salî çûy. Tu çûçik bûy wele mezin bûy? Heft salî. Heft salî çûy. E man hate goz nizanê. Tamam. Kî got te here? Te dixwest tu herê? We jê hez dikir? Man ha hez zehmetiyê keratên wexta dest pêka hûn çûn got te çi zehmetî dikişandin? Te zehmetî nedikişandin yani ne zehmet bû ser te ew qasî manin yek xwe werzîş dike baz dide ne ew qas hinek li wexta di saeta hûn baz didin tu ne tehbî. Tamam. Bilakis. Tu hez dike tamam. Kam werin cem Mayla nexwe Mayla wilo ji me re got ma kê bide hevala xwe? Mayla gote me bilakis. Ne? Yani Berovajî wê nake yanî tu hejê dikê heta tu ne teabî ji ber tu hejê dikê tu ne teabî ne? Te gelekî hejê dikir. Gelekî. Niha ke mesela li vê derê tu wilo keçik tu wilo keçik û tu lîstika keretên dileyîzî zehmetiyê nîn li ser te? Nîn. Erê li wê derê mamostê we jî alîkar e bo re ekî de ne ji ber wilo zehmetî nîn. Dilo te tu jî temenê biçûçik de çûyî. Dibî de dilo. Ê, di temenekî biçûçik de man tu çûne? Ez û stas, stas ji ber alî me dikir ji ber wilo em netabîn. Mamoste we alî we dikir. Ew qasî hûn biçûçik ji ber wilo gelekî gavik nedanî ser ne? Hêdî hêdî. Tamam. Xelîl. Hevalê min ha ji me re gotin me zehmetî nekişandin. Hevalê me ê Mayla û Fatma. Gum zehmetî nekişandin. Dilo jî got mamostê me alîkariya min kir ew qasî dexit nedanî ser ne? Ew tê Em weke dilo gotî mestaz meelmed û me keretê û û me bazan ne teabî. Tu ne teabî. Em keretê dîst û û tu dileyîstî. Yaxî tu şêrî ne? Tu nateabî û min şêrin hemû. Ebedê nateabî. Lê tu sena. Sena ew qasî wilo jê hatiye û dibêje ka ez ê biştexlim. Ka ji me re biştexle xeyo. Behsa keratên bike. Te çi me ser keratên zanê? Çi zanê bêjî? Çi? Ka ji me re behsa keratên bike meselen. Xutan hakên hevalê me behsa zehmetiyê xwe kirin. Tu jî behsa zehmetiyê xwe bike. Em tiştek zehmet tune nîn bo hemû tişt sehl bû. Her tişt te re zehmet, eno zehmet nebû her tişt te re sehl bû. Bravo. Dest pê dikir. Her bijî ji te re. Dest pê kayîna kê zehmetî gerek hebin. Erê hene mesela cana nigêkî têşê ne yekî teabê. Wexta mesela Piçkî lingên te çi Piçekî lingê te. En hate go zehmetî min. Êvara lingên te çi? Êvara lingê te têşê ne? Erê Tamam. Carna niha. Dayika te ji te re derman lê dike ji bo baş bê. Dayika we derman ji we lê Ez her dirazim. Dirazî tamam. Erê û dirêj dibim jî. Tu dirêj jî dibê. Her bijî. Tamam kam herin cem rêwan. Rêwan te çi zehmetî kişandin lo? Wala piçekî. Wala piçekî bûn zehmetiyê de. Ê çi zehmetî ka ji me re bêje. Stas me me em hatine cemê. Erê. Em ez ez emrê vê de bûm. Te emrê vê de bûyî. Ne de emrê vê de. Tamam. Tamam ê. Ez çûme kiratê. Me estaz me dielima. Û estaz te dielima tu di emrê vê de bûyî jî û tu ji xwe çûyî keratê. Rêwan tu dibê qey wilo zilamekî 70 salî ye û diştexilê. Tamam her bijî. Te got te zehmetî kişandin yan na? Nigê te ew netêşan. Nigê te netêşan. Tê çêrî yaxî. Kî weke rêwan heye emrê vê de bû diçû hingayê. Ne? Tamam rêwan. Niha kê malê tenê çê keratên wele hineke dî jî tên. Birayê min dibe. Birayê te ê mezintir. Ew nake çû keratên man tenha got hijê dikir te jî bi xwe re birna. Her bijî. Wexta tu çûyî keratên hevalê te hebûn? Ah. Wela wexta tu çûyî te kes nas nedikirin û ka hevalê te çêbûn. Çilo ka ji me re bêje ê tu dibê a. Ah. Kîjan ji ew hevalê te bû? Ha, wa hej hûn hej hev dikin? Wala ev kelgeya hev dikin wê derê? Ya ehlê me. Kîj ehlê te ye? A ji malbatê ye yanî. Tamam. Ê Mayla. Kamarin cem te vegerin cem te. Tamam. Min hakê rêwan goxta çima keretê hevalê min dilo tenê bû. Hevalê te dilo tenê bû? Yani wan ji xeyrî dilo hebûn hevalê te. Kî hevalê te bû? Xwa te bû hevala te. Xwa bû dilo. Xwa te û dilo her du hevalê te bû. Êw Sena, Fatma. Sena û Fatma. Şena jî hevala te bû. Her bijî te re. Ew dibêje Şena. Tamam. Dira a diranê te kaha? Diranekî jî çûye. Pîrê bir? Pîrê diranê te bir? Belê. Em jî. Ewa jî diranê we hemûka pîrê biriye. Em vê carê herine pîrê me bêjin diranê zaroka vegerêne. Do. Em sê. Tamam. Ê dilo tê. Kam werin cim te. Man hakê hevalê me ji me got hevalê me hebû. Ê te ew qasî temenekî em dilorê dibêjin çi nabê hûn biştexilin dê? Dilor diştexilin. Em awayî hevalê min birayê wî bû. Birayê wî bû. Navê birayê çi ew qas min behsa birayê Alçî. Hemed Alçî tamam. Ê. Û û û û û yekî hevalkî me yekî dî heye mezin bû navî Welîdo bû. Erê mezin bû çiqasî mezin bû? Sefê diha bû. Maşallah te ew sê salî bû tu hevalê sefê diha bû. Kam herin cem Fatma? Dê Fatma niha hevalê me ji me re gotin hevalê min se Mayla gotim goşena û xuha min hevalê min bûn. Û rêko got evê hanakê got dilo. Na ê te kîjan e? Em Maylaya û Senaya û Sena Sena ji wir ve dibêje ez. Belê tenha kî got ez. Got bêje ez ne? Ta tamam. Û yeke diyel nadiye navê Esmîna. Jê hez dike? A. Gelekî jê hez dike. Hevaltî tiştekî xweş e ne? Xasan şixta mesela yek bi hev re mesela derdikevê ne? Çi hûn bi hev re çine şamê jî bawerim ne? Hê hûn neçûne hê hûn çûçkin. Erê bavê te hê tu çûçkî ji bawle. Îstas negotiye hîn heta got. Tamam her bijî. Fatma ji te sual pirsekê bikim. Wexta hûn mesela hûn malê bin kolanê de ekî de cîranê we gelek hene ne? Temenê we de jî hinek hevalê we hene. Tam mesela ew nakê jî dixwazî bin werin keratên were. Gelo hûn dibêjina wan ne hûn yan hûn wan xwe dibin? Esas wexta dibê werin em wa dibin. Bes Hûn wa wexta dibin. dibin a. Tam erê mesela wexta dibê em dixwazin werin stazê we bibîn wilo. Hûn dibêjin na ne hûn keratê na ma û ya me ye hûn za çi wele hûn wa xwe dibin. Na em xwe dibin. De tamam. Wexta dibêjin xwe bisecilînin em wa dibin esas esas dibêjin divê ciyê wa ciyê wa tên wa secilêne. Wa secilên ne? Tamam her bijî ji we re. Sena katê çi mer bêjê? Kerajî de. Mane hê em tûle maye ya alemî bêje neçûne hê biçûk in. Ez ma mezin bim bim sefê çi ez ê vela xwe Fatûmê Ha here. tamam her bijî ji we re nexwe. Kengî hûn hemû mezin bûn jî hûn ê her ne bi tûle ne? Erê. Aniha hûn ê herekat ne ji mer çêkin ji aliyê A. kerdên ve. Tamam. Belê zarokên xweşik anha jî me mijara xwe bi zaroka re parve kir lê beriya em bi dawî bikin em ê herin wê çend herekata ji me re çêbikin û em ê mijarê bi dawî bikin. Kam herin. Her bijî ji were zarokên xweşik ew qasî we xweşik çêdikir. Temam niha kê me werin. Wê kî ji me re çend hereket nedî çêkê? Wê dilo çêbike. Ka dilo çêbike. Hop gel! Hop gel! Her bijî çapakê şevalê xeretin tê. Her bijî ji te re. Ji te kerajî de. Lo ev hereke wilo ne zehmet in ev qas hereke hafiz kirina. Na. Ne zehmet in. Ji berê dem We jî ev ezber kirina? We ezber nekir? Tamam. Ê te çilo ezber kirin ser te ne zehmet bû? Ji biçûk ve ez hafiz dikim. Wexta tu zarok bû te hafiz kir her bijî ji te re. Wê kî jî ji mer çêkê? Ne her se çê bikin hereket dike. Ka ji mer çê bikin bê. Bê. Oo, pir xweşik e. Car çi farkı bidin dedi. Ê kî jî ji mer çêkê? Hûn ê jî çêkin hineka. Te çêke? Ka çêke ji mer çêkê. Kêfa xwe. Çêke çêke. Oo, her bijî ji te re. Çi farkı ji bala xwe dedi. Ez Fatma. Tu Fatma? Ne çi bikin tu Fatma? Ez lef çê. Te lef çêbike tamam. Her bijî ji te re. Te jî wekî çêbike? Ka çêbike? Oo, çi bi herekat nexweşik çêdikin ji birî ji were. Tamam. Hûn ê qîta jî bileyzin? Dê ka ji min qîta li. Bes hevdû neêşênin. Hêdî ke. Tamam. Tu jî zanî ku? Tamam tenê wilo me qey kes we bi ser neket. Kî gelek nuqta anî? Ka dibêjin? Dilo. Dilo gelek nuqta anî her bijî ji te re. Kiç xwe kiç dilo re din de de de. Tamam. Ve niha Sena û Mayla ji me re bileyzin tamam? Dê. Dê. Dewayê dilo jî hekem bêl vê derê. Bes kî cewab dest pê kir? Kî bi ser ket? E xelas her du weke hev yanî. Tamam her bijî şefqe kê ji ware bidin dê. Tamam zarokê xweşik anha jî em gihane dawiya xeleka xwe. Henî xelekeke nû bên xêr û xweşî de. Zarok here bêjin bay. Dê dê bay.